Li gundewarên bajarê Efrînê ê Rojavayê Kurdistanê mal û zeviyên welatîyan di navbera Cebhetun Nusra û Rêveberiya Partiya PYD ve têne desteserkirin. Li gor çalakvanan ku koçberên Cebhetun Nusra dest danîne li ser zeviyên welatiyan û berhemên wan jî didize. Ji alîkîdin ve Rêveberiya bi ser Partiya PYD dest danîne li ser malên koçberan. Li gorî zanyariyên hatine bi destxistin, kûçekdarên Cebhetun Nusra dest danîn li ser 10,000 darên zeytûnan. Herwiha zeviyên du gundan li gundewarên bajarê Efrînê. Li gorî zanyariyên hatine belavkirin, kûçekdarên Cebhetun Nusra zeviyên her du gundên bi navê Dêrbalot û Dîbo yên gundewarên bajarê Efrînê. Li gor wan zanyariyan, kûçekdarên Ennusra dest danîne li ser derdora 2000 darên zeytûna yên wan her du gundên navûrî. Herwiha rênadin welatiyên wan gundan ku biçin nav zeviyên xwe. Di Temûza borî de çekdarên Ennusra rêgireke xwe di navbera kampa Atma ya derbederên Sûriyê û gundê Elbalot yê gundewarên Efrînê danîbûn. Gu ew rêger tenê 200 metreyan dûrî gundê navborî bû û piştî wê yekê dest danîn li ser darên zeytûnan, herwiha zeviyên welatiyan. û ji alîkîdin ve rê didin penaberên lê kampa Atma got derbasî nava zeviyên gundewarên Efrînê bibin û bi berhemên zeytûnan û zeviyên welatiyan bêyî destûra xwedanan wan talan bikin. Desteserkirina zevî û berhemên Kurdan li gundewarên Efrînê di demekê de ye ku Partiya PYD xwe bi tenê li wir kiriye desthilat û dibêje ku ew dikare navçeyên Kurdan biparêze. Ji alîkîdin ve li gor amarên çalakvanan gotanha esayîşa bi ser Partiya PYD ve dest daniye ser malên 200 welatiyên gundewarên Efrînê. Goberevê dewletên cîran û Ewropayê ve penaber bûne. Herwiha li parêzgeha Hesekê jî berî çend rojan Partiya PYD biryara desteserkirina malên koçberan derxist û niha komîteke taybet ji bo cîbîcîkirina wê biryarê ava kir.